Selam aleykum, hûn xêr hatine ser çawa hatine. Abê evan min meriyê min him xaliyê min in him xalê min in. Heft zarê wî hene. Made dirûma wî dişik e. Bi xwe jî nefes talqe wî heye nikare bixebite. Xanima wî jî vira nexweş bû birin doktor çend cara birin hanîn en son doktor ser emeleta wî sikinî. Got emelet dibe. Birayê wî jî hatin vê derê got vira elverişlî nine emeleta wî da şin birin Îstenbolê. Îstenbolê qasî du meha birin doktor hanîn en son heyet top bû ji terefê doktora da. Doktora qerar da got evana eva weçika wî yeka wî aneden dogma piçûk e yeka wî jî tabî erze dîtiye yanî rehetsizî pê çêdibe. Danê bi îlaca got tedavî dibe qasî du mehê dinê şûnda bînin vê deremê kontrol bikin. Maddi ve manevî durumê wan jî ne rind in. Em dixwazin alîkî ha dewlet yardım bike, alîkî ha xêrseven hene. Şükür xêrseven hebin, xêrseven jî yardım bikin daha baş dibe ji wan re. Odekî wî tevî salonekî wî heye. Yanî hûn va dibînin em vê derê we re tabî teker teker mijûl dibin. Ka û madde duruma min dibînin çane. Van zarê hûr aha hûr mane. Îmkanek min a pê binêrim tune. Diya wan çû Îstanbulê ser doktor zebirandinê aha qeza kir. Doktor got gurçikeyê wî erze girtiye. Û ka wê qeza de ka ez zanim dewlet ve xwe millet xêrseven yardimek dewlet çi rê dibîne ji me re. Vê evana hatin em bêjin rê ketin hatin qenc serê qenc serê wira qeza kirin. Jinik bi xwe rehmet kir. Zarê wî jî vê derê bêxweyî mane, kîmsesiz mane. Yanî kesê wan binêrin tune û bi xwe jî nexweş e yanî bavê zara jî nikare bixebite. Û dirûmê wan ji xwe yaşê wan çi bin hûn tavê dûrî ve zanin, hûn dibînin çawa ne. Em dixwazin yanî teref xwe de ha dewlet ha millet ji wan re yardimekî bide kirinê. Çi jara çekê? Çi dixwazî? Çi naxwazî? Ne.